Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş guhdarên hêja. Ez roza me tîna her rojê sêşemê saet siyade bi naverokên cuda yên edebiyatê yên wêjeyê ez li pêşberî we me di vê bernameyê de jî ez ê hinek çîrok û helbestên ku di antolojiya çîrok û helbestên zindana de çî digre ez ê bi we re parve bikim. Antolojiya zindana de ji 16 çîrok û ji dora 139 helbestan pêk tê û cî dide helbest û çîrokên 39 nivîskar û helbestkarên di zindanê de. Niha ez ê çîroka Mem Farqînî bixwînim. Mem Farqînî jî niha di girtîgehê de ye. Lê berî ku ez çîroka wî bixwînim ya Ristemê Zalkî ye. Di destpêkê de zêbalê bikişim ser kurtejiyana Mem Farqînî. Mem Farqînî di sala 1975 de li Amedê hatiye cîhanê. Ji dibistana seretayî heta dibistana amedekariyê li Amedê xwend. Nivîskar hê di dibistana seretayî de bala xwe dide ser wêje û nivîsandinê. Di sala 1993 de ber bi baya azadiyê ve dikeve û di sala 1994 de hate girtin û cezayê müebbetê lê hat birîn. Piştî ku ket girtîgehê jî têkiliya xwe ji wêje û nivîsandinê qut nekir. Di girtîgehê de dest bi zanîngeha dîrokê ya Stenbolê dike û ji ber derfetên zor û zehmetiyên girtîgehê xwendina xwe betal dike. Nivîskar bi sê zimanê biyanî dizane wekî îngilîzî, erebî û tirkî. Bi van zimanan dixwîne û wergerê dike. Di serî delgirtîgehên wek Konya, Burdur, İzmir, F2, F22, Semsûr, Bolu T, F, Sêwrek T rihateyekî hat girtin. Helbest, çîrok û cerebeyên wî di kovar û rojnameyan de hatin weşandin. Di pêşbirka Hüseyin Çelebi ya 24 de bi helbesta xwe ya bi navê Xeyal bû duyemîn. Berhemên nivîskar Xeyalê Nêşa Evînê helbest ji aliyê weşanxaneya JJ'yê ve 2017 li Amedê hatî çapkirin. Qaqlîbaz wergere çapa Sûyemîn JJ hatî çapkirin li Amedê 2019. Qesîdeya Hêviyan helbestê ji aliyê weşanxaneya JJ'yê ve li Amedê 2021 de hatî çapkirin. û sivê Quyûcakê wergere ji aliyê weşanxaneya JJ'yê hatî çapkirin li Amedê 2021 de. Belkî berhemên nivîskar zêdetir bi lêbelê yê ku em bêjin di vê antolojiyê de cî digire ev in belkî pişre yanî berhemên wekî dinê jî lê zêde bûbe. Belê ez dest bi xwendina çîroka Mem Farqînî bikim. Ristemê Zal kî ye? Gava demsalê dawiya payîzê nîşan dida şêniyên gund, tevakar û xebatên xwe diqedandin. û li benda zivistanê li benda wan şevên dirêj diman. Wê piştî ew qazkar xebat û westandinê bêhna xwe bidana. Heta biharek din wê hêdî hêdî amedekariya xwe bigirana. Dayika xwezayê heta careke din xwe komî ser hev bigira. Ew ê jî biketa nav şahiyê, kêfa rojên vala derxistana. Demsala zivistanê ji bo gundiyan dibû destpêkek nû. Di nav van şevên zivistanê yê dirêj de dihatin cem hev û heta derengiya şevê bi qerf û henekan dem derbas dikirin. Ev tişt hema tim wisa bû. Diya di jiyana rojane de be jî şev bi gelempêrî bi vê awayî derbas dikirin. Vayê careke din zivistan
bi hemû heybeta xwe li ser pişta hespa xwe rûniştibû. Bi 4 gavkê ber bi wan ve dihat, ji bo ku were û li ser sînga cîhanê rûne. Dengê lingên hespê wî roj bi roj nêz dibû. Gundî jî di van şevên dirêj de hema her şev li mala gundiyekî kom dibûn. Di van şev bihêrkan de dihatin bahev. Car caran li ser pirsgirêkên gund parvekirina agahiyeke nû, piranî jî ji bo şeveke xweşder bas bikin dihatin bahev. Bi gelemperî di van şevên dirêj de lîstikên wek diz û gundî, gustîlk dilêstin. Gelek caran jî ev şev bi çîrok, çîrçîrok, henek, qertav, mamik bi pêşbazî û tiştên din derbas dikirin. Îşev wê civat li mala Xalê Mehmûd kom bibûna. Xalê Mehmûd yekî xwînger û xwesohbet bû. Ji xênê van şevên dirêj jî civata wî timgeş bû. Mêvan ji mala wî kêm nedibûn. Bi vî xweşhalên xwe di nav şêniyan de ji xwe re ciyekî taybet ava kiribûn. Loma ji gundiyan kê şîva xwe dixwar bêsekin radibûn û ber bi mala Xalê Mehmûd ve birê diketin. Êdî bi qasî nîv saetekê ji ser şîvê derbas bûbû. Ji niha de hemû rîspiyên gund û çend jî zarok li wê menzela mezin amade bûn. Gava li ser pirsgirêkên gund an jî di derheqê jiyana rojane de nîqaş dikirin, li gorî şevên din ev ji bo van zarokên biçûk dibû xedarî û bêrehmiyek mezin. De îcar Siûd çawa li rûyê wan keniya. Hin zarokên biçûk bi destê bavê xwe digirtin û dihatin. Zarokên hinekî din mezin bûn, him ji bo alîkariya malbatê, hinek ji wan jî ji bo xewek endamên civatê bidin qebûlkirin dihatin. Bi gotinek din dixwestin şekalên xwe têxin nav sola camêran. Loma li nav şevbihêrkan dixwestin kom bibin. Ev tişt her çiqas ji bo alîkariya mazûvan be jî, ji aliyê din jî di aliyê civakbûyînê de dibistanek mezin jî bû. Di van şevan de gelek tişt hîn dibûn. Ev dibistan di heman demê de li cîhanê dibistana herî kevin bû. Rêbaz û rêgezên vê dibistanê bi hezar salan berê ji aliyê civaka xwezayî ve hatibû avêtin. Menzela ku lê rûniştibûn ji aliyê dûyê tûtina qaçax ve hatibû dorpêçkirin. Ji aniha de wisa bûbû ku cav hevdûn nedidît. Ji alîkî de çaya ku ji bin xetê hatibû, ji alîkî de tûtina xursê û gurmegurma sobeya êzingan. Îşev her tişt li gorî dilê mêvan û mazûvanan bû. Piştî ku çayên xwe vexwarin qederek şûn de şikriyê kurê selam û du hevalên wî di destê wan de sêniyên tijemewîj, nokên di nav sîlikê de hatine çêkirin, bastêq, gakilên gûz û bi eyvan ketin hundir. Sêniyên di destên wan de bûn bi awayekî hurmetkar danîn ber mêvanan. Xwelîdankên bi xwelî û baçikên cixareyan tije bûn. Bala kirin û çûn ber deriyê menzelê li ser çokan rûniştin. Rûspû û sermiyanên gund jî him di navbera xwe de xeber didan, car caran jî destên xwe dirêjî sêniyên bi mewîj û bi eyvan tije bûn dikirin. Di avêtin devê xwe. Bi têra dilê xwe çay vexwarin, mewîj û kakil xwarin. Êdî hemû kes li benda wê saeta pîroz bûn. Ev kelecana ku dihat jîn tu car nedihat gotin. Lêbelê te digot qey di hin tiştan de şêniyên gund di nav xwe de peyamek veşartî xistine meriyetê. Û li gorî vêya tev digerin. Îşev jî xuya bû ku yek ji wan şevan bû. Ew menzela ku dengê tu kesî nedigeşt. Êdin. Şinişka ve ketibû nava bêdengiya mirinê. Ev bêdengîbûn ji bo Xalê Cemîl bûbû nîşaneya destpêka çîroka nîvcomayî.
Vê serpêhatî ji nû de dest pê bikiran. Gava bêdengbûnê ji nişka ve dest pê kir, Xalê Cemîl jî ev fermana veşartî kirt. Du sê caran li ser hev bû kuxtekux dawî. Beriya dest bi xeberdanê bike wekî her caran qirika xwe paqij kiribû. Hêdîka li derdora xwe mêze kir. Hemû çav li ser wî bûn. Li devê wî mêze dikirin. Tu kesî nedixwest gotinên ku wê ji deva derkeve birevîne. Îşev wê dawî li çîroka xwe bianiya. Loma jî hemû wan şevên din baldartir bûn. Xalê Cemîl jî di bin giraniya vêya de çavên xwe li ser civata ku li menzelê amade bûn gerand. Çavên wî hat li ser Şikriyê kurê selamo sekinî. Şikrî û hevalên wî li dawiya tevan li ba derî li ser pêlavan rûniştibûn. Lêbelê, ji ber ku ew qas ji dil ji bo guhdarkirinê xwe amade kiribûn, te digot qey li pêşiya tevan rûniştiye. Ji bo guhdarkirinê xwe ji zû de amade kiribû. Xalê Cemîl gava ew rewşa wî dît kêfxweş bû. Di dilê xwe de got: Waye, yê ku li pey me herin hene. Ev çanda me ya qedîm heta ku yek ji me hebe wê bidome. Ew ê ji nifşekî bigihêje yekî din. Heke di demên pêş de ez jî hinekî bi wî re eleqedar bibim, wisa bawer dikim ku di demên pêş de şagirdek baş wê ji wî derkeve. Di bin giraniya çavan de cara dawî qirika xwe paqij kir. Cixareya ku du deqe berê pêça bû pêxist û dest bi xeberdana xwe kir. Hevok yek bi yek ji deva derdiketin. Kîjan çîrok dibû bila bibûya. Navber li ku dabû ji bo Xalê Cemîl ferq nedikir. Destpêk yek bû û waye destpêkir bû. Bi wan hevokên xwe yên nemir wekî xalîçokek kevrîşim hûr hûr birîsîne. Rojek ji rojan, rehme Xwedê li ser dayîk û bavên hazir û guhdaran. Hebû tu nebû, cengawerek bi navê Ristemê kurê Zal hebû. Ev cengawerekî wisa bû ku nav û dengê wî li hemû cîhanê belavû bû. Hemû kesî taybetiyek wî di xwe de didît. Wisa ku ji hemû cîhana rojhilat ên ku nav û dengê wî nebihîstibûn, ên ku şerê di navbera wî dûraniyan de nizanîbû, cenga di navbera wî û kurê wî Sohrab de derbastibû nizanibûn, wan ji serî yeksîr jî nedihesibandin. Xalê Cemîl her ku xeber dida, liv û tevgerên wî jî li gorî cengê yan jî li gorî zehmetiyên ku rûbirû mabû diguherî. Vî tiştî bandora xwe ya li ser gundiyên ku li wî guhdar dikirin jî dida xuya kirin. Xalê Cemîl cana destê xwe wek şûr dehejand. Ew jî wekû bixwazin serê xwe ji derba şûr biparêzin paş ve dikişandin. An jî gava gurzê xwe li nav pişta dijminê xwe dixist, ji wan çend kes bêhemdê xwe destên xwe diavêtin pişta xwe. Kêf û coşeke mezin di nav şêniyên menzelê de hebû. Gava şerê di navbera Ristem û Şahinşahê Turaniyan dest pê kir, tewa bêhna xwe girtibûn. Di tirsiyan bêhna xwe berdin. Heke yekî din ev rewşa wan bidîta, wê bigota teqez, ew jî di nav şer de ne. Lê di dawiya şer de gava Ristem Şahinşahê Turaniyan ji ser pişta hespê wî û daxist erdê, piyê xwe danî ser stûyê wî, kêf û coşa wan gihîştibû lûtgeyê. Hemû kesên li wir bûn herî kêm sed caran li vê çîrokê guhdar kiribûn. Lê dîsa jî bi xwe nikaribûn. Wekû cara yekemîn be lê guhdar dikirin. Çend kesî bêhemdê xwe bi dengekî ji kurahiya dilê wan dihat wisa gotibûn: Wî sihet xweş, te dilê me rehet kir. Ev
ev her çi qas çîrok be jî jiyanek divir de jî heye û ev jiyan carna dibe bêrehman, çavsor û hemû êşan bi ser meriv de dibarîne. Kingê bihîstin Ristem û kurê wî Sohrab dest bi cengê kirine hinav li wan nema. Lewre piştî cengek pir dijwar ku Ristem Sohrab têk biribû. Piştî wê cengê Ristem bi awayekî hîn bûbû ku Sohrab ji xwîna wî nîvê dilê wî kurê wî bû. Vê agahiyê baskirî wî şikandibû. Gundî ji wek Ristem basşikestî û stixwar bûbûn. Wek Ristem şîna Sohrab girtibûn. Dem derbastibû. Ji dûr de dengê hewta kûçikên gund dihat û Xalê Cemîl hêdî ber bi dawiya çîroka xwe ve dihat. Bîstek din wek her tiştê ev çîrok jî bi dawî bûbû. Xalê Cemîl gava bêhneke kûr kişand û got: Ev çîroka me çû deştê. Dê û bavên guhdaran jî cih bihiştî. Ev dihat wateya ku ev çîrok jî xelas û bi dawî bûye. Lêbelê li rexmên van gotinan civatê hê jî li devê wî mêze dikir. Ka ew ê tiştekî din bêje yan na. Xalê Cemîl jî dêvla xeber bide dest avê tûtina li ber xwe. Ji xwe re ji gareyek pêça pêxist dûman kişand nav kezeba xwe. Dîsa kuxekekê dest pê kir. Dengê gundiyan ên ku digotin sihet xweş her hebî digihîş guhên wî. Li ser bêdengmayîna Xalê Cemîl wan jî êdî qebûl kiribûn ku çîrok bi dawî bûye. Êdî gihiştine dawiya şeveke din. Vê demê êdî Şikriyê kurê Selamo xwe negirt. Rabû ser xwe. Ji dawiya menzelê hat xwe avêt destê Xalê Cemîl. Bi her du destan bi destê wî girt û çend caran li ser hev maç kir. Wisa xuya dikir ku zêde dibin bandora çîrokê de mayê. Ji kelecanê nizanibû çi bike. Dixwest xeber bide. Lêbelê ji kelecanê nikaribû xeber bide. Dema hinek hat serhemdê xwe serê xwe rixwar kir. Bi dengekî hurmetkar lê bi kelecanî got: Xalê Cemîl, ez dikarim di derheqê çîrokê de tiştek ji te re bipirsim. Xalê Cemîl jî li wî mêze kir. Destê xwe di serê wî da û di dawiyê de got: Belê Şikrî can, tu dikarî pirsekê ji min bipirsî. De ka bibêje, tu yê ji xalê xwe çi bipirsî? Gava Şikrî dest bi xeberdanê kir û pirsa xwe pirsî. Xalê Cemîl ciyê xwe sor bû, reş bû, şîn bû. Rengê wî ji rengekî diguherî rengekî din. Lêbelê ji ber ku zarok bû nedixwest dilê wî bihêle. Wî ji xwe sar bike. Di dawiyê de dîsa ket naberê û got: Belê Şikrî can, te yê çi bipirsiya? Li ser vê pirsê Şikrî got: Xalê Cemîl, bi rastî ev hefteyeke tu ji me re çîroka Ristemê zal dibêjî. Û çîrokek ew qas xweş heta niha li tu deverê lê guhdar nekiribû. Lê di vê çîrokê de tiştê min fêm nekir ev bû. Ev Ristemê zal mêr bû yan nêr bû? Heke te di destpêka çîrokê de ev jî bigota wê baştir nebû ya gelo? Xalê Cemîl dema van gotinên dawî bihîst êdî xwe negirt. Devê xwe vekir û xwest çû ere berdeva bibêje. Lêbelê bi zehmetî be jî xwe girt. Dengê xwe nekir. Sola xwe kir piyê xwe. Beriya ku di tariya şevê de dibin ewrên reş û tarî de winda bibe. Careke din destê xwe serî da û got: Ew jî wek te mêrekî ji mêran e û di tariya şevê de winda bû. Şikrî bi wan çavên xwe yên beloq li pey wî mêze dikir. Hewta kûçikên gund tariya şevê kûrtir dikir. Duyemîn tîpa te agirtîgeha Rihayê. Ji xwe me farqînî jî ev çîrok girtîgehê de nivîsandiye. Bi rastî demam ev çîrok xwend
من زاروکاتیا خو تێدەدیت قالا مەویش باستێغا دەهات کردن یعنی bi taybet pîrika min û galikê min berî ku herin rehmetê pir li ser masera zêde zêde diman û em bêjin bi rêk û pêk ew karê maserê bi rê ve dibirin. Têbîra min digotin ji bo kûçik nere ser beniyaya ji nere ser ew bastêxa ku li ser şala hatibû dakirin yani ew gebûla ku li ser şala dihat dakirin û wê biva bastêx li ber radiket yani ser xerzik radiketin qet ji bîra min naçe. Lê em bêjin nifşê piştî wê em bêjin neviyên wan zarokên wan çi qas ev kevneşopiya masera dewam kirin elbet ew jî cihênî xaşê ye gelek kevneşopiyên bi vî rengî xweş e lêbelê piştî mezinên me diçin rehmetê şûn de jiyana xwe ji dest didin şûn de ew kevneşopî yanî xwedî derketandina ku em bêjin bi qasî dilê me re li hemberî wan kevneşopiyan mixabin tunê. Belê niha jî dixwazim çend helbestan bixwînim helbestên ku di antolojiya çîrok helbestên nivîskare de çî digirin. Ahmedê Bilokî dixwazim çend helbestê wî bixwînim lê berî wê Kurtejiyana Ahmedê Bilokî bixwînim. Ahmedê Bilokî li gundê Bilokê ya navçeya Qoserê ya Mêrdînê ji dayîk bûye. Bîstê cotmeha 1930 de li Qoserê tê girtin. Ahmedê Bilokî dibêje me bi bawerî û jiyana xwe ya azad dîwar bêwate kiriye. Karê xwe yê wê jê di girtîgehê de didomîne. Berhemên Ahmedê Bilokî jî Pepûla Azadiyê, Şîrîn Elemhûlî roman û Weşanxaneya Jêjê 2014 Amed. Gezî Reşkê helbest Weşanxaneya Jêjê 2021 Amed. Arînistan helbest Weşanxaneya Jêjê 2021 Amed. Xwedawendek Rûken Arîn roman Weşanxaneya Jêjê 2021 Amed. Li benda Deme helbest Weşanxaneya Jêjê 2021 Amed. Avatî helbest Weşanxaneya Arîyenê 2018 Enqere. Arînistan ger rojbûna te nebûya dê hêsirên hemû stêrkan li asîmanê dilê minî ziwa biqerise. Dê perperokan terka dilê solînan bikira. Dê hespê qer li nêviyê rêya serkeftinê biwestiya. Û wê demê swariyên karwanê azadiya ji bîrbûyan dê terkeserî windakirinê bibûya. Ger te çavê xwe yê zeytûnî îro li cîhana dilê min venekiriba. Dê êdî tu carî li erdnîgariya hundirê min çavên rojhezan nekeniya. Ger rojbûna te nebûya dê heta hetayê gerdûn darî bima. Îro giraniya dilê te gerdûn hejand. Te bi destên xwederiyê dahatûya Kobanistanê vekir û bi bişirînê zarokên mirinê hûnand. Çavzeytûna min ma tu dizanî gava ku kenê te nebînim çend çemên evînê zûwa dibe li ber qiraxa Kobanistanê. Gava ku kenê te nebînim di hemû şevan de Kobanistan bo min dibe goristan. Te îro baskên xwe vekir û firiya nava asîmanê hemû dilan firiya çavzeytûna min. Ger rojekê werim Efrînê û te nebînim lê çavên min li ser hemû şopîroziyên te bikişkişin. Dê destên min ji axê bixeyidin rûgeşa min zerya dila min zerya dila min. Her gav her kêlî bikene. Lewken pir li te tê çavzeytûna min
Ez ji te hîn bûm ku ken şoreşa jinê ye û şoreşa jinê ji rûmeta vê ernîgariyê ye. Tu li deştan, li çiyan, li ber waran meşiyan û te li dû xwe şop dest û şop jiyan hişt. Ger rojbûna li ber serê hemû kanîkan dûrikên bindestiyê bihûrandana. Dê ji kerba xwe biavêta bextê hemû miçiqkanîkên dewrên tunebûnê. Ger rojbûna te nebûya xwişk û birayên te di berbanga hemû sibehan de bi sût û xarî li derketina tavê binihêrîna. Ger rojbûna te nebûya wê li deşta Pirsûsê carek din lingê hediman di nava komrîşkan de bişikesta. Wê dîsa hêsrên edûlan biherikiya li ser dilê terkeseran. Ger rojbûna te nebûya meyê îro li ber Kobanistanê reşgirê bida. Meyê carek din ji çarenûsa xwe re hêsir bibaranda. Çavzeytûna min bikene û bi baskên xwe reşewran belav bike. Ger kenê te nebe dê stêrk bêwar bimînin. Dê êdî hîv li ser bihra warê hêsiran nebarîne. Dê êdî hemû demsan li baranên terkeser bigerin. Çavzeytûna min bikene û bila Kobanistan bibe gulistan û bila welat bibe arînistan bikene û bila mirov bibin azadistan. Belê ev helbest jî helbesta Ahmedê Bilokî bû ji antolojiya Rabûna berî li gurberojan. Antolojiya çîrok helbestên nivîskarên zindana de were parvekir. Ev berhem jî di sala 2023 de ji Aliyê Pena Kurd ve hat çapkirin. Wekî min got helbest û çîrokên 39 helbestkar û nivîskarên di zindana de têde heye û em bêjin heta ku ev çîrok hatin berhevkirin ji taybet ji girtîgehan gelek name mişand û destnivîsê wan jî hat. Min destnivîsê wan jî me têde bicî kir. Edîtör tû berhevkariya vê berhemê bi rastî min gelekî kêfxweşî kir ji ber ku bi rastî jî gelek çîrok û helbestên ku di zindana de hatî nivîsandin hêjayê xwendinê ye. Elbet bi hevkariya jiyan ji her ferd ev berhema Rabûna berî li gulberojan hat çapkirin. Bi destegaha Pena Kurd jî elbet mirov dixwaze xwe bêtir bigêjîne helbest û helbestkar û nivîskarên zindana de xwezîhîn bêtir çîrok û helbestê de heban. Lêbelê li gor şerd û mercên heyî ancak 39 çîrok û helbestkar û nivîskarên di zindana de hatin berhevkirin. Heta ji destên bêzê hewl bidim ku bi taybet çîrok û helbestên ku di vê antolojiyê de cî dikirin ê helbestkar û nivîskarên di zindana de bixwînim. Ew jî belkî niha di zindanê de li me guhdar jî dikin. Mem Farqînî û Ahmedê Bilokî em ji vir ji silavê xwe ji wan dişînin ku niha ew jî di girtîgehên de ne û gelek berhemên hêja jî çap kirine. Belê guhdarên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe, dawiya bernameya dergeha wêjeyê di vê bernamê de jî çîrok û helbestên nivîskar û helbestkarên zindana de Mem Farqîn û Ahmedê Bilokî min were parvekir. Hefteyekê dinê di heman saetê û heman rojê de bi hêviya hevdîtinê bê wêje û bê huner nemînin.
دەمباش گوهدارên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş.